Nava Türkiye'de ul Bakurê Kurdistanê ul dervê Bakurê Kurdistanê dibêjin ku vê carê helbijartinên vê carî yên Tirkiyeyê ku li çardê Gulanê biryare birêve biçin firsendeka geleka mezin ji bo Kurdan durist bûye. Divê Kurd bizanbin vê carê wê çawa dengê xwe bikarbînin, çawa xwe nizîkatiya helbijartinan bikin. Ew mafên çendîn saleyên Kurdan e hatîne zefitkirin, hatîne binpêkirin ji aliyê dewletên Tirkiyeyê ve vê carê wê bikarbin bi dengên xwe mafên xwe bi dest bixin. Opsiyona Tirkiyeyê wê helbijêrin baştir e ji bo Kurdan yan jî desalata niha li ser hukm li Tirkiye helbijêrin. Kîjan helbibijêrin? Dengê xwe bi kîjan alî bidin ku Kurd bikarbin bigehne ew mafên çendîn sal e xebat û azadiyê di pênavê da dikin. Derbarê vê mijarê min mêvanekê beres me nav kiran mafnas û çavdêrê siyasî li bajêrê Wanê li Bakurê Kurdistanê digelmeye. Beres me nav Êvarbaş Topxêratî ji bo Kurdistan 24 dibêjin firsedeka geleka mezin li hember Kurdan e vê carê ji bo helbijartinên çardê Gulanê. Kurd bi şêweyekî giştî li Tirkiyeyê li Bakurê Kurdistanê çawa xwe nizîkatiya helbijartinan bike? Kîjan alî helbibijêre mafên xwe bikarbî bi dest bînîtin? Keko Êvarbaş weşan xweş ez ê vî darim ku guhdarê me jî ji nêrînê me îstîfade bikin û min ji êvarê da jî guhdariyan nûçeyên we dikim. Rastî serê Kurda wek ku îro jî min nivîsek nivisandibû, serê me Kurda parikî tevlihe ve em di nêrînê xwe da zelal nînin. Yani siyaset tiştek ew hane ne yani daxwaz e ne zanîna pir mezin e jî. Parî jî hêz e û bazarkirin e. Ku bazara merda tune ve hêza merda tune ve mirov nikare tiştekî bike. Niha li Tirkiye ji avakirina komera Tirkiye vir da ez bawerin nêzî şêst hilbijartinan çêbûne yani hikûmeta pêncî û heftan ha li serê ye. Yani di van pêncî û heft em bêjin pêncî hilbijartinê jî em bêjin ji Kurdara tim mafekî derneketiye ji ber çi yani salên berên şerên em bêjin sar dinya bû di paxtek sosyalîst ya kapitalîst veya liberal. Wê demê yani dewleta Tirkiye tim mafên Kurdan ne dinasîn û ji ber ku di NATOyê da bû û Yekîtiya Avrupayê û NATOyê ji ber sîstema Sovyetê pişt didan Tirkiye dengên Kurda jî dernedikete. Lê niha dinyada giş bû hat guhastinê Tirkiye jî gelekî guhastinan xuda jî çêkir. Kurdan qebûl dikin wek em bêjin hem welatiyan Kurd jî li vî welatî hene. Wî qebûl dikin. Lê berê mafê wan em bêjin ku zimanê dayika xwe perwerde zimanekî fermî Kurdê zimanê Kurdî ji ber zimanekî fermî an Kurd herêma xwe da bi xwe îdare bikin. Van mafa ji binî van mafa siyaseta Tirkiye siyaseta Tirkan baş ne amade ye. Jê bi dehan li nîqaş li ser hilbijartinan çêdibin li ser rewşa Tirkiye aborî û îdarî û em bêjin civatî gelek nîqaş çêdibin. Lê mixabin keko yek siyasetmedarekî Kurd bi nasnama xwe nave mêvanê van nîqaşan van weşanan kes gazî wan nakin dengê wan fêr nakin. Baş niha jî yani li Tirkiye bi rastî di çardê belê beres me nav niha weke rewşenbîr weke akademisyen me hing bankêş kirîne li Kurdistan 24 hing karin dengê xwe bigihînin weke rewşenbîr weke mafnasek. Pirsa min ev bû Kurd çawa xwe nizîkatiya vê helbijartinê biketin. Te got di pêncî û heft helbijartinên raborî da di sed saleya durustkirina komariya Tirkiyeyê de mafên Kurdan bi dest neketîne. Vê carê Kurd yani bihêvî bin ku mafên wan wê hebin eger dengê xwe bikarbînin
چ ji bo desalatê be çi ji bo opsiyonê be Keko bi vê reveçûnê bi vê demajoyê ez bawer nînim ku Kurd dîsa bigîjin mafên xwe. Çima ji ber ku niha li Tirkiye di tifaq çebûne tifaqa Cumhur Tifaka Millî Kurdin yani piraniya Kurdan dengê xwe didin hedefên ku wek ve niha di ewkêta nûçe de jî anî ziman hedefe vê telê bi navê partiya Şîn dikeve çep Şîn dikeve ewkê dikeve hilbijartinên û bê baza û bê daxwazên mafên Kurdan piştgirî jî ji bunî serokkomartiyê dan Tifaka Milletê. Yani bi vî newayî siyaset nameşe divê ku Kurd bibêjin em xwe têkilî ewka we nakin yani guhastina hikûmeta nakin. Kîjan hikûmeta ku mafê me nas bike em dikarin piştgirî bidin wan. Yên ku mafê me de nas nakin em ê bi serê xwe bikevin hilbijartina em ê dengê Berêzmenav o di parlamentoyê de jî em gava belê Berêzmenav niha dengderekê Kurd li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê yani eger ji te bipirsîtin di navbera deshelata nihaya Tirkiyeyê ya Cumhuriyetê Tifaka Cumhuriyetê û masaya şeş alî Tifaka Milletê kîjan helbijêrîtin ji bo Kurdan baş e bi nerîna te biya min her du jî yek kir keko her du çima her du yekin kewata Kurd çi bikete Tifaka Cumhurê bi MHP wa ji bunî Kurda yekin yani ji bo Kurda çawa yekin her du tifaq jî mafên Kurda nanasîne her du tifaq jî nave ji ku bira zimanê Kurdî jî bibe zimanekî fermî bira Kurd jî bibin hemwelatiyê me wek hev bi nasnama xwe di hiqûqa Tirkiye de bên naskirinê bira bi zimanê xwe perwerde bibin bira bi xwe xwe îdare bikin her du tifaq jî qebûl nakin her du tifaq jî li hember viyan e her du tifaq jî gava ku eka xwe dikin propaganda xwe dikin li ser Kurda propaganda xwe dikin divê ku em ji van her du tifaqa ra jî nevin alîgir divê em tifaqa Kurda çêkin ku bizanibin Kurd bi rastî jî çima tifaka Kurdan durust nebû Berêzmenav hîn weke rewşenbîrek mafnasek li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê çima partên Kurdî Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê nekarî tifaqeka Kurdan durust bikin ji bo vê çendê dengê Kurdan zelal bibîtin yani giranî qursaya dengê Kurdan durust bibîtin li Tirkiyeyê Keko niha partiyên Kurdan wek we jî gotin sê partiyên Kurdan niha dikarin bikevin hilbijartinê yek jê HDP bû yek jê Xudapar bû yan siya jî Hekpar e Hekpar ji serî da dibêje ku em ji van tifaqa em nikarin bivin alîkarê yek tifaqekî jî divê em bivin tifaqa Kurdan o tamamên Kurdan werin em dest bidin hevdû mil bidin hevû nêka dengê xwe bidin partiyekî ew partî ku gava were bikeve parlamentoyê bes mafên Kurdan bîne ziman em bêjin parastina mafên Kurda bike ji serî da Hekpar viya dixoze lê belê HDP ji berê da bi çepên Tirkan ra xwe girêdayî divîne o bêtir dixoze tifaqa xwe li partiyên Tirkan bi gelên tund ra deyne Kurdan jî wek em bêjin bike millettekî Tirkiyeyî dest xweş spas eger Kurtî bersivan bidey HDP li Bakurê Kurdistanê weke te gote tifaq bi çepgiran ra durust kiriye xebatan dike siyasetê dike ji bo destxistina mafên Kurdan e yan mafên gelan e li Tirkiyeyê bi Kurtî bi Kurtî HDP ji bunî mafên gelan dixebite ne ji bunî mafên Kurdan e tamam ji bunî Kurda jî niha ewkekî heye wek ku hûn dizanin da akî me Kurda heye em dibêjin ewilê ümmeta Bisliman paşê bigîne me jî bigîne rihê Hazretî Pêxember paşê bigîne rihê midiyê me jî dibêjin eger tiştek ma bila bi Kurdan jî bî li dawê dest xweş siyaseta me jî bî çêbiye Berêzmenav keran mafnas û çavdêrê siyasî ki wek Kurdekî ez dibêjim em ewilê bibêjin
برا مافه ام بگیجن مافه خو هونجی مافه مبناسینن ام جی هم ولاتین وی ولاتینه ام باجه دده ام لشکریت کن و ج 4000 سالم وردا جی ام وی ولاتینه ام خریف نین کوچبر نین اون دوزا چین تماما ناسین برس من افکران مافناس و چاودر سیاسی کو لبوانه باجه روانی باکوری کردستان گرما و گله که سپاس تو هر هبی برس مناف